Bunları buraya yukarıya yapmak için. Abi. Ya şey gelmek öyle şey yap. Abi sen de buraya. Bi rastî jî di jiyana me de meriv dema lê dinêre her dem salê me ji salwext her demê de jî em rojê wiha girîng û rojê wiha em bêjin wateya wê giran ku têne bal hev van rojan yek jî roja em bêjin qetlîama Geliyê Sefo pêk hatî ya 33 Gulan e. Em dîroka Kowera Tirkiyeyê dinêrin destpêkê heta kî roja me ye îro her tim ew dîrok bi qetlîama tê zanîn. Destpêkê em bêjin sala 1925 a du Şêx Seîd dest pê kir heta kî îro roja me tê ku her tim ji nava Kurda de wiha de komkujiyê mezin hene. Komkujiya Dêrsimê, komkujiya Geliyê Zîlan, komkujiya Agiriyê, komkujiya Geliyê Sefo, komkujiya Roboskî wiha gelek komkujiyê din ê. Bûyera Geliyê Sefo jî ne bûyereke rêzê dane. Ew jî komkujiyekî hemberî gelê Kurd, gelê mazlûm pêk hatiye. Çendî bi navê kesekî ew komkujî tê diyarkirin jî ew komkujî ne ya kesekî ye. Ya em bêjin nijadperestê Tirk ya Mustafa Moğlali tenê nine. Sırtı alaçakır, karnı süt beyaz. Garip iki canlı bir dağ tavşanı. Tövbeye getirir insanı. Tenhaydı, tenhaydı vakitler. Kusursuz, sırılçıplak bir şafaktı. Baktı 33'ten biri, karnında açtığın ağır boşluğu, saç sakal bir karış. Yakasında bit. Baktı kolları vurulu, cehennem yürekli bir yiğit. Allah bu elleri utandırmasın adamı. Yanan cigaranın külünü, güneşlerde çatal kıvılcımlanan engereğin dilini, ilk atımda uçuran usta elleri.